Spas ji bona Xweda ez Êzîdî me. Ji bo welatê xwe ez cangorî me. Wezê min koka Kurda ji qewmê Arî me. Nebiyê Keyxesro ez hakê mîdî me. Ez min koka Kurda ji qewmê Arî me. Ciwan Haco Şingal Birû Serçava. Nebiyê Keyxesro ez hakê mîdî me. û ez ê me ewlolo gotî û kasî me. Kurê Zegrosim ez çiyayî me. Bi rojê diperêsim ez ezdayî me. Neviyê Çilmêra û Lalişa Nûranî me. Derya can ser çavim kezeba min. Na şoba bi xêrê Xwedê kezeba min. Bavê Ata Îsa ser çavê min kezeb. Sond xwim bi Yezdan bi toq û berata. Bi soz û peyman bi Dicle û Ferata. Bi agir û nîşana bi xaka welata. Dev ji wan znagerim ez derwêşê evdî me. Ez ezdayî me ji qewmê arî me. Wî salam tu bi xêratî damyanê min ser serê min Hemîd Mişko ser çavê min kezeba min û başî niha navê te Hemîd Mişko a. Bi şerefa min ez Mişko sed carê ji Hemîd xweştir bînim. Bahwer bike ji Xwedê. Sed carê ji Hemîd xweştir bînim. Çima? Ji ber ku tu bê Mişko niha tarê îdarê daîra Elmanî jî bakin te bê he Mişko. Navkî xweş tê gotin lê Hemîd nizan bêjin birayê min. Û Mişko bi zimanê bav û kalê te ya. Bi zimanê te ye lo çilo bê bi zimanê te ya. Were way lê lê êmê bê bavê bigo ez ê diketim diyarî ka jorî min nedî li kutlê biya. Û ne midî sêzeriyê mala kalo hat û dimeşiya meşa va keçika nebû meşa hakima qaymeqama hizbaşiya bavî ara. Bavî ara Xelîl ser çavên biraya Xelîl. Rûsî bi xêrê Xwedê Xidir rûn tevde bi xêr hatin ser çava hatin keseba min û. Ez hêvî kim hûn tevde baş bin tevde rehet bin. Vê roja Remezanê hûn tevde bi silametî bin birayê min. Wîsal tu çawa nî kezeba hêvî kim tu baş bê. Şingal birûsk dengê we basê we rengê we me got me kêlîkê bi we re bin kêlîk em ji xwe re biştexilin. Em li ser çi biştexilin mijara we ser çi vekin îro. Yekî got tişkî dilê wî de hebe. Yekî got mijareke dilê wî de hebe got em hê ser neştexilî bin. Ser serê min kezeba min Hemîd Sedîq Zêdo ser çavê min biraw. Xwedê xêr û beraketê li malbatê zêde bike birayê Sedîq Zêdo. Em baş in ka tu çawa yî birayê Xelîl çavê min î spas ser serê moy sala min a delal. Ez kêlîkê çûbûm biraderkî re derketim li ser TikTokê. Şevî di nîqaşa wî û ji Kurdê me Rojava nîqaşa wî li ser Îslamê bû. Vê cihêna şerê wî kiribû. Ez pêr derketim li ber dilê wî bidim. Ez dixwastim tu qala Êzîdxan û dîroka wa bikî. Wê bikî. Kezeba min o. Tişteke bi navê Êzîdxan nebû. Tiştek nina bi navê Êzîdxan û ti dîrok ninin jî bi navê Êzîdxanê birayê min. Navê Ezdayiyetê, navê Arya, navê Mîdya, te dît ev hemû navê meyberê ne, navê resenî herî pêşî navê Ezdayî bû ji xwe. Di vê derê de dema ku ev tişt hebûn, dewlet û welat û tiştê wilo nebûn birayê min. Em ê bê împerator hebûn, em ê bê îmarat hebûn, tiştê wilo biçûk hebûn birayê min. Vê taliyê mesela dewlet ku hatin avakirin, dewleta Ferensa û Îngilîz, tedî dewletê herî pêşî ku dest bi elmaniyetê kirin qurbana çavê we, çavê min wî salam na delal, Sedîq hatin sînora veqetînin. Sînor veqetand, wexta li sînora veqetandin di miletê ku ji xwe re xwe sînora nekirin xwedî û teb'an hemû jî sûcê girgirek û û mezinê me bûn. Yek ji Kurda misilmantiyê girt got em Tirka birayê xwe yê misilman nadin, em kafira qebûl nakin li ser axa xwe Kurdê misilman. Şerê Ferensiya û Îngilîziya kirin bi destê Tirka û bi destê Sûrî û bi destê Iraqê wan girtin şerê wan kirin. Ya di dua jî wexta hatin cem Hemoyê Şero û Dawidê Dawid li wê derê jî ew jî însanî nezan bûn me îhtîramî ji wan re rehma Xwedê li wan bê. Ti zanebûna wan û seqafeta wan nebû. Niha yekî wek Ataturk di nav me de hebû hingî di wê demê de di nav miletê me de hebû. Niha em jî me xwedî welat bûna. Dawa tiştê pûç û mûç kirin, got ka vî erdê ha bidin min û vî erdê ha bidin min û de bala min tiştik navê. Hingî karîbûn ji xwe re tişkî bi navê Êzîdxanê ava bikin. Welew tişkî nû jî karîbûn ava bikin lê belê xwe lê nekirin xwedî. Ê vêca piştî tirê kezî kurê birayê min piştî heta kurd şiyar bûn û heta êzîdî şiyar bûn sedsal ev ser re derbas bûye nûha serê xwe din hewara me çi bi serê xwe kir. Hewara me çi mala xwe xera kir. Xelkê welatê me bir, xelkê zêr û zegerê welatê me bir, xelkê betrora me bir. Em di erda xwe de, di welatê xwe de li ser axa xwe em îcarê didin. Em li ser axa xwe em hêsîr in birayê min. Vêje mixabin di wê derê de ti kesî zane di nav me de derneket. Hegerê wek Şêx Seîd Efendî û ma Şêx Seîd Efendî wan zanebûna ne bi rêya dîn û mîn wan bigirtina. Gelek cara bê mesela Şêx Seîd dibêjin Şêx Seîd şoreşa Şêx Seîd. Şoreşa Şêx Seîd şoreşek DAIŞî bû qurbana çavê wan. Ne şoreşek kurdewarî bû hatine kirina şoreşek şoreşa Kurdistanê û nizanim serhildana Şêx Seîd. Haya Şêx Seîd û bayê Şêx Seîd ji Kurdistanê û Kurdîtiyê jî nebû. Şêx Seîd li dijî Ataturk rabû û li dijî fikrê Ataturk rabû birayê min got çima nimêj men'e kirine û çima camî men'e kirine û çima hîcab men'e kiriye û çima edet û teqaliyên dê misilmantiyê men'e kiriye. Ê Ataturk got ya min hatime welatkî ji xwe re ava bikim welatkî elmanî. Ez welatkî ji xwe re ava bikim welatkî têgihiştî û pêşketî. Ne xwediyê reha û şaşika û eba û kurka hatine ji min re welatê min û miletê min bibin bela û texelufê û paşverûtiyê bîn welatê min. Ataturk bi xwe bêjê di kitaba xwe de, dînê misilmana dînê sehrawîya yanî li wê derê inkara wî dînê jî kiriye. Heger ku ne ji mesleheta xwe bûwa, mesleheta tirka bûwa, hingî Ataturk yan ji dewleta tirk miletê tirk a fikirî ku tirka tev de bikin mesîhî. Lê xwezî bibûna mesîhî. Ji ber ku bibûna mesîhî rehmê biketa dilê wan birayê min, tesîra wan ê li me hemiçka bûba di wê derê de ev şer û pevçûn û kuştin û ew di welatê me de çênabû. Dîsa ê gol me bûye bela dîsa ew kurd e ew kurdê guldûb dînê îslamê diçê ew kurd e ê go bahweriya wî li îslamê tê ji wî kurdî bitirse ew kurdê îslamî birayê min ji kurdikî normal netirse. Ka şoreşa Êzîdiya li Kurdistanê de. Birayê me Êzîdiya ji roja roj de Êzîdî di nava şoreşê de ne kezeba me her û her ser serê wan şoreş bû got te got Êzîdî tu bê şoreş. Ji ber ku Êzîdî bûn ê got ziman parastin Êzîdî bûn ê got deng û rengê te parastin Êzîdî bûn ê got navê te parastin. Êzîdî ti zaneyên me di nava Êzîdadiyê ji heger hebûne hingî di dema ku hidûd û sînor hatin belakirin. Êzîdî jî ne mesela eşîra bûne û şêxê eşîra û mezinê eşîra wan bûne. Êzîdiya ji xwe re tişt ji bikira. Lê belê ez dîsa dibêjim yanî ez werim dawiya wê qurbana çavê we. Yanî hemiçik vegerê ber rûyê darkê û pîvazê mişarkê. Yanî kurd jî bi eslê xwe ezdayî bûn, êzîdî bûn, birayê bin û êzîdî jî êzîdî ne. Tu were ya tawî ya dawî fikra wan yek fikir e. Eqlê wan yek eqil e. Xwedê ji her du terefa standiye. Me got Xwedê ji kurdan nestanda ji bona Qudsê radibûn ser xwe û ew bindest. Got Xwedê ji kurdan nestanda ji bona Quranê radibûn û welatê wan bindest. Birayê min. Xwedê ji kurdan nestanda kurda li dijî Welatê xwe û dijî miletê xwe dijî şervanê xwe radibûn. Roja ku ev dîn qebûl kirin Xwedê ji wan stand. Mala wan xera bû. Rasta qehrebat aslan demar ekrad bin wera hade dît. Ê wilo ne wîsala delal. Kezema. Ti kesî mala kurda xera nekir. Heger kurd mesîhî bûna êna ne di vî halî de bûna. Heger Kurd mulhid bûna yê niha ne di vî halî de bûna. Heger Kurd li ser ya xwe bimana jî, li ser esl û feslê xwe, eslê wan Êzîdî ya, Ermenî ya, dê ma çi ya, ji min re ne derd û ne xem a. Zerdeştî bûn, ew ji min re nehatime Kurd a bikim Êzîdî birayê min. Ez nehatime ji Kurda re bêjim vegerin bibin Êzîdî. Û ez nehatime ji Kurda re bêjim ez bê Êzîdatî Tiştê herî rast a dinyayê de na kezeba. Ji ber ku bahweriya min derfetê nadê min, bahweriya ezdayiyetê derfetê nadê min ku ez rabim xwe li ser xelkê baş bikim û ji xelkê çêtir bikim û ez bê êzîdatê rast a û ev ê diderewa. Ew êzîdiyê ku werê bê wela bahwerî ji bahweriya êzîdiya rastir nine û bahweriya herî rast a dinyayê de tu di vê derê de Tu neheqiyê li bahweriya Êzîdatiyê dikî. Divê hurmeta te ji her bahwerî û dîna re hebe. Tu nikarî bi zorê werê xwe ferz bikî li ser serê xelkê tu bê. Ma tu ne şerîetê dimeşînê birayê min. Ji ber wilo jî ez dibêjim divê fikrê eşairî, fikrê axetiyê, fikrê dînê îslamê bi taybetî û hemî dîna jî ê îslamê were tinekirin, fikrê dînê îslamê were şewtandin di nava kurda de û ê van edyanê dijî birayê min tu herê dêra xwe her dêra xwe. Tu herê lalişa xwe her lalişa xwe lê zêdetir tişkî di serê xwe bi tişkî neêşîne. Tu rê û rismê xwe kê bike. Lê tu nikarî werê li ser xelkê mecbûr bikî û tu şerê xelkê bikî û tu tu xelkê bikufrînê û tu xelkê nebaş bikê û tu xelkê lewitî bibînê. Yanî tê bîra me, tê bîra me û heta niha jî li Başûrê Kurdistanê heye yekî Êzîdî qedihek çayê vexwe wê qediha çayê çi dibe axa sor dişon. Û heta Êzîdîn jî ji wan elimîne û fêrî vî tiştî bûne. Yekî misilman eyn bilmuqabil herê mala yekî Êzîdî ew jî sênîkê de xwarinê bixwe ew jî bi axa sor dişon birayê min. Çima misilman e? Yanî ev edet ne ji Êzîdatiyê hatiye, ev edet ji nava misilmanan hatiye. Wexta ku tu ji min re baş bê ez dê ji te re baş bim. Wexta ku tu ji min re ne baş bê carkê, diduwa, deha, bîsta, Ez bibînim tu ji min re her û her nebaş î, ez jî zê bilmuqabil eyn wî karî bi te re bimeşînim. Ji ber wilo jî ev exlaq ne exlaqê ezdayiyetê bû. Heta ku mêvan kî te werê mala te û tu rabê sênîka wî bi axa sor bijwê, tu bê heram. Ti kesî heram ne birayê min. لإنه على خط أجداده يعرف المرض اللي يعاني منه. Birayê Sedîq qurbana çavê te ev nexweşînik bi rastî jî ji seretanê xerabtir e. Nexweşîna dîn. Ji seretanê gelkî pîstir e. Ji ber wilo jî fikrê edyana û fikrê dîn fikrêkî paşverû a. Çi dîn bê ji min re ne derd û ne xem a. Yanî tê werê ji min re tê çi şanîn bidê birayê min. Tê çi başî emrê min ketiye 47 sal a. Ez bavê sê zarokan me. Ez xwedî metamak im, metamek heft heft heşt îşçî li cem min kar dikin. Rihê min. Ez vê metamê bi rê ve dibim. Gelo hel min el maqûl? Ez însankî wilo ehmeq û bêaqil im, ez însankî wilo nezan im, ez ê herim li cem yekî aqilxerabûyî rûnim, ku ew ê aqilxerabûyî û aqilgenî ji min re rêya Xwedê şanî bidê, rêya başiyê şanî bidê û ez negihame rêya başiyê. Wek mesela carna tu li şêx û melayê misilmana dihisê, Pîrekek telefonê bidê bê birayê min, melayê min destê te maç dikim. Ser çava bi xêrê Xwedê kerem bike bêja wele zilamê min nimêja nake ma çê bê ez û zilamê xwe bi hev re razin. Ê baş e 20 sal ew zilam bi te re razê. Yanî piştî 20 sala te hatî ma çê dibê helal e yan heram e ez û zilamê xwe bi hev re razin ji ber ku nimêja nake. Yanî illa mala ji te re bêje. Yan melayê min ez filan şixulî dikim ew şixul heram e yan helal e. Ê tu zanî got birayê min. Got te şixulê diziyê kir ne baş e. Got te şixulê derman û mermana kir şixulê kokaîn û muxaderata kir ne baş e. Got te şixulê diziyê û hîla kir ne baş e birayê min. Divê tu bi xwe zanibî. Tu wek însankî ne hewce mala ku werê ji min bêje. Ev ol wek qensêrê, wek penceşêrê. Bi taybetî birayê Egîd Bilîs kezeba min. Ola misilmana ez karim bêjim. Ev olê de miletê nihat werê nav miletê Êzîdî. Miletê Êzîdî tu werê nav miletê Êzîdî û tu werê nav miletê Mesîhî û di nava miletê Yehûdî de û tu li nav hemû miletê bigerê tu kêm dîndara di navan de dibînê. Yanî fikrê wan nîvê wan bûna nîvê fikrê wan bûna bi îlhadê ve hatine ew kirin birayê min. Yanî va qehreman ez jî Êzîdî me birayê min. Û bahweriya min bi navê Tawusî Melek gelkî jî tê û kêfa min gelkî ji navê Tawusî Melek re tê. Ê û kêfa min ji edat û teqalîdê min re tê. Lê belê ez her fikrî qebûl dikim. Ez her nerînê qebûl dikim. Ez îhtîramê ji her dînî re digirim ew dînê ku şerê min e kî. Ez nikarim bêjim ez ji te paqijtir im. Ez ji te çêtir im. Ez ji te baştir im. Xwarina min paqij e, xwarina te heram e. Ew tişt li cem min nine di fikra min de. Goştê berêz heram e, xas heram e, lehane heram e. Em li ser van tiştan re me qevast birayê min. Me ev sînor şikênandin, me qetandin ev sînor. Ê di wê derê de were nav Elmana birayê min sêr bê Elmana û Elman hemû filah in. Hemû mesîhî ne birayê min mesîhî ne. Lê belê tu kes nema îtîrafê van tişta dike. Here îro roja Lehedê ya here kenîsa. Tu pênc insana di kenîsa de nabînê. Ka ji min re pêncî êzîdî bîne bê wela her sibih radibin berê xwe didin rojê û dua xwe dikin. Tu nabînî. Êzîdî jî ravê bi xwarina xwe û vexwarina xwe û jiyana xwe û heyata xwe de ketiye. Serê xwe bi van tiştan naêşîn. Lê ê ku di nava me de xelkê heram dike û xelkê pîs dike û xelkê nebaş dike û xelkê kufir dike û qetla xelkê helal dike, dîsa ew fikre fikrê îslamî birayê min. Tu di nava fikrê êzîdatiyê de tu nabînê bê êno wela mêrkê misilman heram e yan mêrkê filah heram e yan mêrkê yehûdî heram e yan mêrkê ne êzîdî bê heram e. Çênabê ev tişt li cem min in. Memnû e tu vê tiştî bêjî. Ji ber wilo jî heta ku fikrê dînê îslamê di nava kurda te newê şewtandin, camî newin hedimandin birayê min, zor a ku xweşî bikeve nava me. Demkê wexta ku li. Wan demê pêşî, salê pêşî li ser Facebookê ez derketîm, te dî dinyaya û alemê li me hesan di camîkê ji camiya Batmanê de mala xetba xwe de dibê. Yek derketiye bi navê Qehreman Êzîdî, bi navê Qehreman ê Êzîdî û li ser dînê Îslamê iştexilê û aqilê keç û xorta xera dikê, qetla însanê wilo helal e. Zanê qanûn heta li kutub. Yaw îbo keseba min ew kitabê ku hatine çêkirine ew kitab jî insana çêkirina. Weladê zinayê çêkirina. Goneyekî weladê zinê bê nikare kitabkê çêke. Insanê zane û insanê bêjî bê. Eqlê wî eqilkî gelkî ew li ser bê kitaba çêdike. Yekî wek min û te nizane kitabkê çêke qurbana çavê te. Vêca wê ku ew kitab çêkirî rihê min yanî ne wek min û te ya. Ez insankî dibêjim kitaba herî pîroz di dinyayê de di çavê min de Google a. Tu ji Googlê pîroztir nabînî. Ji ber ku di Google de birayê min tu behsa çi bikî, tu çi bixwazî ji te re tê de heye. Ê ji te re bêjî, şanî te bidî. Hemû tişt. Ê kitabê semawî, kitabê dînî bes behsa xwe dikin birayê min. Ez qenc im û ez baş im û ez ba ji min çêtir nine û ji min baştir nine û ev qasê de heram û xerab e. Vê tiştî nabêje. Google heta ser wan niştexilê. Nerîna wan ji te re bêje bên û nerînik şaşa. Birayê Ferhat Amûdê min ji te re ker bide şand. Roj baş birayê Ferhat. Roj baş. Çi raya te yî, çi raya te yî ez şeref û namûsa PKK'ê têxim di nigê xwe de. E çi raya te got ez jî jina te nim li ser pişta te. Dixwa te xwe û celata xwe qehreman û xwe beşîr û dixwa te yî û qehreman. Ku te diya te baş e tatî ser layfa min min berdê ser diya xwe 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 ji bona çi tatî bêj teqadiye bêjê. Ma mijara min PKK ye PKK ku te diya te heta tatî ser layfa min vê gotinê bêjê. Kaş Dînê te û çi min û te bi hevdire heye heta got were ser layfa vê gotinê bêjê. Gelo min layfê bavê te daya. Min pê namûsa te kiriye, min pê şerefa malbata te kiriye heta tatî layfa min de vê gotinê bêjê. Daneskî min yayê quzê xwe ter ser cî tokê min Rabbê te leqandî. Pişta bavê xwe yî were min ber ser quzê xwe xwe di wecihê min de wer bêje min jina birê tenha û min di kebaniya malê ya mezin kutayî. Ez bikotim ya xweşik di kebaniya malê de. Yala derkev. Derkev. Zato bavê tenha û bênamûs kurê bênamûsa. Serê vê sibê di vê roja Remezanê de gewat kurê gewada. Ferhat Amûdê. Hey min jina birê Ferhat Amûdê gayerê wala derkev bilet. Qondere kurê qondera. Heywan oxlî heywan. Çi bênamûs kurê bênamûs heya. PKK kutaya diya da, PKK kutaya jina birê te law û çîroka me PKK ya, ser PKK ştexilîne xwe şermûta. Mijara me PKK ya heta tatî xebera ji PKK re dê. Tu mêrî tu ji pişta bavê xwe yî bênamûsî kerem bike were di pêşî ya bi her du wecihê min de bê ştexaliyê bêje. Her du wecihêkî ya xweşî de bêje. Pişta şaşê de te xwe veşartiye navê xwe kiriya Ferhat Amûdî. Hey min di nava Amûdê de bûka malê gel berê xwe. Merhaba. Ahlan. Merhaba abi. Ahlan sahlan. Serçavê min. Xêrê Xwedê. Wira kî wira? Ê? Wira kî? Ez nizanim li ku derê kûçikeke ma ji ku zanim kî ye. Min got li wira kî? Kîja memleketê? Ez Na ciyê tu lê yî. Cê ez lê. He. El Almanya ma. Wey ser çavê me ser serê. Wey ser û çav neşin gelek spas biraw. Vira jî vira jî Stenbolê yî. Ê silav û rêz biraw. Kerem bikim çi xwazî li me re bêjin. Min got min got em ê bên wira em ê bi çi hewî we bên wira. Dixwaze were Almanya. He. Dê were Almanya çi biraw xêr e. Wala me bên şixul. Em vî memleketê terk dikî memleketê bênamûsa. Birayê min Memleketê Îstanbulê. Birayê min û hûnê wer welatê kafira çi welatê kafira ya goştê berêz de vêrê heya keçikê tazî Wala vêrê heya. Wala memleketê kafira vir e vir. Memleketê kafira memleketê Bisilmana ye. Birayê min sûretê xwe xwe dike sûretê xwe bitefînin kezeba min. Ez mecbûr e we derê xim qesûrê efû bike biborin. Na ezîzê min. Jiyana we jiyana we di bin tehlûkê de ye û bi sûretê xwe bi dîmenê xwe derketine kezeba min. Ez wilo jî naxwazim jiyana we bikim bin tehlûkê ji ber ku hûn di nav wan de ne ezîzê min. Çavê we maç dikim birayê Eyhan bû nizam çi bû navê te. Ji ber wilo jî ez naxwazim bibim sersebeb ku jiyana we bikeve tehlûkê. Çavê we maç dikim dilê xwe ji min negirin kezeba min. Silav û rêzê min ji we re hene. Xortinî delal bûn lê zanim problem ê ji we re çêbibin. Mistefa Cim'an. Ê birayê Mistefa, birayê min ez diştexelim, ez mijara me ser exlaq bû. Ê ew bênamûs hat yanî xeber got ê baş e mijara min ne pkk ya. Çima tê werê xebera ji pkk re bidî birayê min? Ji bona çi? Gewat kurê gewada Ferhat Amûdê. Ne xwedê ji min û te re mezin e. Kuro gote mêr bê tu ji pişta bavê xwe bê. Got zirata namûsê di serê te de hebe tê were pêşiya yekî yekî apoçî wê gotinê bêje ne di pişta şaşê de. Lê ez bawer kim min cewaba te da da. Û bavê min gelek cara dawetê Amûdiya lê da na. Ti xebera ji bavê min re dê belkî tu kurê bavê min bê belkî tu ji bavê min bê ha. Belkî ez û tu birayê hev bin jî heya te ji te de. Îbo bela xwe jê vekin kezebam. Ew ser bextê kebaniyê bê. Bavê min xort kî delal bû xweşik bû keçika xwe ser kuşt. Wîsala min kat ez wîsal derêxim. Wîsal sûretê xwe dernexa. Roj baş Wîsal Xan. Roj baş Qehreman çawanî? Wey tu sabet çawanî kezeba? Walla baş im sabî. Eyşe Çawa çi exbarê te ne? Xwedê exbarê min baş in Wîsal hema tu baş bê rehet be kezeb. Wallahî Em baş. Qehreman ma ha got vayî halo dibîne yek ne baş e. Yanî ehfadê Selaheddîn maşallah maşallah. Na na ehfadê Selaheddîn e bêjiye Selaheddîn e. Ê wek Ferhad. Yani yani Kurdê me gelekî wellahî yekî de ji xwe fihêtkê ku bikeve Facebooka de derasa hevdû hetikandine û eslûbekî qizir. Go ne ker kurê kerê bû ne hat serê xwe nakir serê me. Yani were xweşkayî bi îhtîram munaqeşekê bike reya xwe bêje ino tu çima tu eleqê yepekê çi mewdûa yepekê li ku û em ku ne. Weke me telefon Kurdî heye dibêje das kom za çi ku ez nema ser nizanim bêjim. Hatiye çi Çira te ez hew heb jina PKK. Gowa kurê gewada. Ê binî tu kî tu kurê kî vê bênamûsiya te gewadiya te qûlekiya te were nîqaşê bike bê birayê qehreman. Navê min Ferhat Amûdê ye. Ez hatima nîqaşkê bi te re bikim. Ez dibînim gelek cara tu dîfaa PKK dikî. Ka em ê biştexlin? Birayê min ser sera û ser çavan bi xêrê Xwedê anin wisa kerem bike em ê biştexlin. Çima em naştexlin? Vêje tu were bêexlaqiya Yani efqa millet milletêk dinyayê hemî yani hedare buar çêdibê, ruqî buar çêdibê illa mujtemeyê me yani îhtîram buar çênabê. Yani gelekî mistewayê we gelekî gelekî mistewakî denî e gelekî jî. Ya sîdê mujtemekî faşil e. Mujtemekî genî ye. Mujtemekî ji Xwedê re ne lazim e bêtir ya vî mujtemeyî û xelas. Ma tê çi bêjê ya Wîsal Xan? Ma bejn û bala te bi sûretê te ye Wîsal? Bejn û bala min erê. Bala te çi xweş ket ser profîlê te. Erê sûretê min e. Mesela gotî tu eqlê xorta xera dikî ha. Erê. Herama herama çuwal fîl xwe ka. Wellahî qehreman halo Heta cara dî min gote te yanî derdikevin ser xaş mur dişiyênin xebera dikin ne ez te nas dikim ne tu min nas dikî law tu çima tu derdikevî tu xebera dikî me eleqeyê min çi ji mewdûa ez jî ya xwe dibêjim tu jî ya xwe bêje. Walla zê ez ê qondera te bikim devê wan û bavê wan. Wey tsawi tsawi tu camî Qondera te bikim serê wan. Muşkile nagihine te qehreman destê wan nagihê te xwe ser pişta şaşa dikine zilam. Ê got zilamî xwe dikayî were wecib Bawer wecib. bike Xwedê dûrî rûyê te got min ser jina xwe de bigire newêre dey bikin. Te fêm kir. Ev 100% ekîd e. Zanê min ser jina xwe de bigirin newêrin dê bikin. Vê cahatine vê derê pişta şaşekênê xwe bikin mêr. Ma vaya qehreman Êzîdî derkevê, qehreman Êzîdî çû Londonê, qehreman Êzîdî çû Holanda, çû Belçîka, çû Denîmarkê. Qehreman Êzîdî li dinyayê tev de digerê welatek nemaye dilê ku kêfa min jêr werê. Ku ez lê nagerim me çim heta bi Yonanê. Yanî ez deverek namînê ku ji xwe re naçim min xwe veneşartiya zî nava met'ema xwe de me met'ema min êvarê vekiriye devê deriyê min vekiriye her kes karê derbas bê herê û werê di nava met'emê de. Yanî ji ne însankî veşartî me di malê de ku ez derî li dû xwe mifte bikim û ez bê kî li deriyê min da û kî li deriyê min neda û kê werê cem û kî nayê cem û derî ji xelkê re venakim û ti kes enwan û edresa min nas nake ez wek dîkê belek Tevêm kir. Dîkê spî ez li nav hemû dîka de xwe ama. Ê baş e wilo niazi ji min kerem bikin. Na qehreman nikarin yanî heta enwana te jî zanibin ne yanî bi zilambûna wan nîne ku werin muwaciha te bikin bes li pişta va şaşa hema avê bêje ez ê xeberakê xwe havî û diyavî yanî heyat fêhm kirine mesxere yanî eyb e elem Tetewur bar çêdibê, îhtîram, teqedum. Illa kurdê me tenê îhtîram bar re teqedum çênabê. Bêje niha piştî van gotinê te têbînê min ma çiqas ji te re binivîsim, Helo merheba ka reqema telefona xwe bid min ji kerema xwe. Helo merheba em dixwazin te nas bikin. Helo merheba tu keçikê gelkî xweşik î. Helo merheba ma tu zewicî tu berdayî. Te fêm kir. Tê bibînê min ma çiqa mesajê ji te re bê. Û çendê vêce xebera jî bikin te got tu qîma xwe waneyînê. Û çendê xebera bikin te çima te nerîna xwe gotiya. Û çendê xebera bikin te çima te ew cilk û milik li xwe kirda. Te fêm kir. Wallah qehreman ez wa bi navê xwe yê eslî derketime û akîdê yê mentiqê hemî min nas kin ez keça kîm û sûretê min hemî çîkêne û çi dikin bila bikin yanî ne xeme cem min cem min ya muhim Sanê go muhterem bê û reya xwe bi xweşkayî bêje. Xebera bikin bila xeberê wa şiwa û giya wa be guhê wa re binê. Misî hat moralê me li bin guhê hev da û ew ê me xera kir vî gewadî. Em ji xwe re derkevin, em xweşkayî ştexilin, nerîna xwe bêjin. Bir însanek werê yekî go bixwaze nerîna xwe bêjê ser sere û ser çava. Gewad kurê gewada. Ka tu qûnekekî ji wan qûnekê li dora Amûdê heşeta qûna xwe da çenda nîhaya te tatîl vê derê xwe pişta şaşê de xwe kê mêr qondere kurê qondere. Wala bi rastî wextê tu ders Dengê te çû keza. îstîfadê ji te dike û Dengê te çû wî sal. A qehreman min got wextê tu derdikevê yanî gelekî tiştên hene gelekî moş te îstîfade dike û yanî layfa te gelekî bi îhtîram û xweş e. Bes evê Bu hal û derdikevin yanî walla ne bes tu jî aciz bûy em jî aciz bûn gelekî ino yanî ev qillet edeb îhtîram çê nabê axê. Ne qonderê hat û qonderê jî derket kezeba me. Te neqe wallahî te heqî wî dayde û te pê neqesra. Yek go bê edeb bê yek bê edebiyê pêr meşilîn û ev hiyam bi îhtîramî nameşê qehreman. Û ser wê yekê jî de hat blokkirin jî bi qonderê hat avêtin jî vêca. Bil qondera. Zanê. Xemane xwe wî sal. Kezeba. Xemane xwe zî bi qurbana bejn û bala te kê û bi qurbana te bê avê ci Amûda birîndar bi navê Amûda birîndar hatiya. Kurê qehbê her her heyfa Amûdê. Her Bes wallah bes bes bêj me te bêhna xwe parek da û em gelekî mebsûtin bi layfa te. Wî ser serê min ser çavê min wî sal can. Xêrê Xwedê kezeba. Qehreman de yalla. Be ser çavê min. Xwedê Ferhat Amûdê de hara hara wekî Amûdê birîndar hara heyfa Amûdê lîne ana Aras Qehreman. Bira ez ne behsa te kim ez bawer kim ew tu îdî se bi nav kî di te hatî vêca kamê Şingal Birûsk dibê ana Aras Qehreman ser çava biraw. He Aras ser serê min. Me te nas kirî kezeba min o. Wele ka te profîlê te danîbû serê kezeba min o. Haya me ji bayê felekê jî nebû. Mijara me ne siyaset bû. Hat xeber ji PKK re dan, di wecihê min de û di wecihê cam van camêra de mêvanê min de. Te fêm kir xwe bêexlaq kir bi navê Ferhat Amûdê. Zanî ez gelkî az bûm. Ka birayê min ev ê di kamîre ji te re nayê, ka ez ê Aras bînim. Aras birakê Ezîz e çê rêzgirtinê Aras. تحية طيبة لك يا آراس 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 رش Ser Çawa tu baş e? Sabe براو çawanî Walla gelek spas birayê qehreman. Birayê qehreman ez xwazim tiştekî bînim ziman ji alî olê bi ji alî siyasetê bi ji alî kurdeyatiyê bi û ji alî dîn bi exlebê miletê me kurd bi tevayî bi tevayî raştine silim bil erd. Te nas kir. Yani îro ro îro ro em li çareserîkê em digerin. Li çareserîkê em digerin. Wek ku hûn her kes hûn zanin heger siyaset bi heger rêxistin bi heger rêbazî bi heger sermiyan bi zane îro ro miletekî menî perîşan heye ser rûyê erdê gerek em îhtîfazê bi wî miletî bikin çi qeysî got ji me re were em alîkar bin bi wî miletî re em nehatinin ser ragihandinê tu wezîfa min tune û tu mesleheta min tune goge ez derkevim ser ragihandinekê goge ez ji birayê qehreman re ez sixêfa bikim an ez xebera bikim bera nerîna min û wî ne yek be evaya ne mişkîla gelekî mezin e gimero ne bi nerînekê be lê gerek gerek em bi xwe em dest pê bikin em dest pê bikin em ra'yê axir em qebûl bikin bê xeber bi kul îhtîram da ku em karibin em bigên helekî ji vî miletî re. Saet xweş. Birayê min eyn navê Ferhat Amûdê û ew profîlê xwe jî kiriye wekê te haya me ji bayê felekê ne min ji xwe re li ser exlaq diştexilin belkî tu li ber bûyî. Berê ev Çima te da wiha bi jina PKK bikim? Ê baş e ebnî. Yanî baş e çi vê ştexaliya te çi fêde li te kir û çi fêde li mujtema kir? Ka bes me. Belê. Belê evaya birayê qehreman evaya ev kesê ku derket eva dikare bihesibîn wek kurkê min û wek birakî min î biçûk e wek mero kare bêje zira bi hev deqin zane. Em naxwazin bi rastî em em dixwazin em îro ro yanî bawer bikin vay ana hejmara me 64 li ba min xuyanî dike zane. Berî ku mero ji eşxasa hez bike, gerek mero ji welatê xwe hez bike. Mero ji miletê xwe hez bike. Te nas kir. Ji ber miletek eşxasa ava dikin, ne eşxas milete ava dikin. Te nas kir. Em îro ro, em îro ro ez û birayê qehreman em li welatekî xerîb in. Me çanda xwe me li vir ava kiriye, me siyaseta xwe me li vir ava kiriye, me rêxistina xwe me li vir ava kiriye. Lê Ez tiştekî ez dibêjim milet, milet yanî milet ne welatê min û birayê qehreman e. Gelek tiştên xerab henin û gelek tiştên baş li vî welatê henin. Mero qeder el îmkan mero van tiştên baş xwe bigire. Ya birayê Aras gelek cara zû tu bi saeta bi hev re ştexilîne. Û bar hedarî çavê dinya û alemê jî bi hev re ştexilin. Yanî gelek cara min gotiye wexta ku min got birayê Aras û neqda şoreşê dikin ser sera û ser çava. Ew însanê ku bare derkevin ku ne ji heqê bê, ku zanibin însankî heqû de ser vê şoreşê, em jî mê bi destê we bigirin û em jî mê alîkar bin bi we re ta ew şoreşa me çirûska ku li wê şoreşê hatî pêxistin nefehê birayê min. Rast e şoreşa xiyanetiyê nav de çêbibê, diziyê nav de hebê, însanê nebaşê nav de hebin, ev qas tişt mumkin e birayê min ê çêbibin. Em hevre em hevre Birayê qehreman bawer bik bawer bik ez ana li pêşiya mêvanê te jî bêjim tu nerîna min tu nas dike ez ne ez ne hevalê Hizb el Emal Kurdistanî. Nas kir. Ez însanekî serbixwe me birayê me. Ez ez kurê min ji ava Kurdistana Sûrî me av vexwariye. Te nas kir. Bes çi kesê ê go têkeve wî welatê min xiyanetê bi miletê mir bike an go zarokê zarokê miletê min birevîne qîz û xortê me di ber kesên xerîb de bide bi kuştin ez ê ez ê rexna xwe qeder îmkan qeder îmkan li gor demîr û wijdanê xwe ez ê rexna xwe zê bikim û çi kesên go fesad di wî welatê de hebe û xayîn di wî welatî de hebe ez ê behsa vî tişî bikim birayê min. Yê be ser sera û ser çava em tir deme pişta te bigirin birayê min. Em tir deme pişta te Belê em dixwazin bes lo. Bes lo mala me xera bû yaxî, dijminatî ket orta Kurda û xelkê menî Êzîdî, dijminatî ket nav Kurda tevayî, milet dadikeve ser ragihandinê xebera ji namûs û şerefa hevdûr dibêje. Xelas birayê min, wella em miletek in bi sedê sala miletê Rojavayî bi tevayî me xizmeta her kesî me kiriye. Em bûne xulam ji her kesî re lê me xulamtiya xwe nekiriye birayê qehreman. Me xulamtiya xwe nekiriye. Ya û tiştekî di xwe de kar bikin. Gelî bira, gelî dosta, wela em ne dijminê hevdû ne. Em birayê hevdû ne, em dostê hevdû ne, em pismamê hev in, em xal û xwarzê hev in. Em destê xwe têxin destê hevdû de, em welatê xwe ava bikin. Bera bera qehrek têkeve nava me de jî em jî bibin wek van welatan. Em jî em bibin wek van welata. Ji xwe 500 sal ji me re divê ku em bibin wek welatekî Ewropî, welatek heye bajarek bi xwe 600 hezar însanê wê bûne xwedî dewlet, Luxemburg bûne dewletek serbixwe. Ji bona çi em 70 milyon Kurd em henin em heta roja îro em dijminatiya hevdû dikin. Ji ber fesad û xayîn û xwefiroş di nav me de henin birayê me. Ta rasta birayê me kirîbê min Ebû Elî û tevde bi xêratim kezeba me. Mişkila me kezeba me. Wexta ku însanek niha di Ewropa de dibêjinê emn el qewmî di her welatkî de dibê emn el qewmî. Go emn el qewmê wan ket bin xitoretê birayê me hemû bin yek destê xwe didin destê hev. Birayê me ne emn el qewmiyê me tenê di xeterê de ya. Miletê me tev de di xeterê de ya me destê xwe nedaye hev. Tinebûna me di xeterê de ya me destê xwe nedaye hev birayê me. Bawer bik birayê qehreman, bawer bik ême ez di vê baweriyê de me û ez ji zaroktiya xwe de kar û xebatê dikim. Bawer bik heger gog miletê me giya giya wê helê gog bes gog mucerred bes dest pê kir îhtîram ji hevdû re girt bawer bik em ê bikên helekê. Bawer bik. Rast e birayê. Lê ez tim û daîm dibêjim Birayê qehreman min nas dike û belkî ez ne bi nerîna birayê qehreman re bim, vayê ez wecê wî jî dibêjim. Te nas kir. Got ge heger rexnak min li birayê qehreman hebe, ez rexnak xwe bi kul îhtîram, bi kul dostanî ta ku dilê me ji hevdû nebîne, nemîne. Ez di vê baweriyê de me, heger got ge êrîşek bi ser min were, hicûmek bi ser min were, ê yekemîn birayê qehreman wê bi hawara min bê. Ji ber çi? Ji ber kurê Rojava yê, kurê Kurdistana Sûrî yê. Bila nerîna min û wînî siyasî ne wek hevdû be lê em ne dijminê hev in. Em dijminatî hevdû ne nekişînin. Em rêz û îhtîramê ji hevdû bigirin birayê me. Birayê me namûs û şerefa me tev da yek e. Eyb e, eyb e, eyb e goga em ser ragihandinê em qala namûs û şerefa hevdû dikin. Ez qurbana Walla mixabin. Em karin heta sibe nîqaşê bikin vaya birayê min. Birayê Aras Nerîna wî cuda ye û ya min cuda ye. Ya min ya min pkk ya ya wî dijî pkk ya. Lê belê dîsa em hev re bi îhtîram iştexilin, bi hev re nîqaşê dikin, em hev re dinûsînin û bi hev re birayê hev in. Wek mesela ku niha gotî tişteke bi serê wî de were bawer bike berî her kesê hevalê wî Belê. Belkî berî her kesê jî ez li devê deriyê wî sekinî bim singa xwe bidim ber gulaş bedêlayî me birayê. Belê. Belê. Rastî jî. Yani lê wexta bi min rabin wala aras werê be qehreman tiya ta û şina te û xwe te û qehreman heşe wê wê redê bidiyê birayê min xwedê alemê werê Ya ya tiştek tiştek heye rokê min ser ragihandinê got min got namûs û şerefa me Kurda tev di yek e. Birayê delal ev xeberê got di Ev qas xêfê got di berî her tiştî hevjina xwe xanima xwe der ser derxîn ser ragihandinê bê Rebbê zilamayî wê çaxê namûs û şerefa me hediye ji te re. Rast e saet xweş. Birayê min. Husên çavê te birayê qehreman her bijî ji te re. Em dixwazin em dixwazin ser ragihandinê bi dostanî bi biratî em bigên helekî em miletekî gelekî pîroz in. Em miletekî gelekî pîroz. Feratoyî nas dike şîret kê lê bike birayê min guhê bigire û şîret kê lê bike bê ibnî bê bine exlaqê me. Min wilo kir birayê qehreman. Saet xweş ke zeba çavê min Silav û rêz qurban. Ser serê min ke ser serê min. Xêrê Xwedê. Bi rastî danûstandina min û birayê Araş jî gelkî heye, em gelkî bi hev re din û bi hev re stînin û însankî cihê rêzgirtinê yanî ji emêr çiqasî li dijî nirîna min jî bê yanî bê hurmetiya bi nirîna min re nake. Xwe li xitûtê sor nade xitûtê got tu rabê tu jî rabê li dijî wî bê hurmet. Însan hurmeta însan li destê însan de ye. Tu îhtîrama xwe bigirê her kes îhtîrama te bigirê. Û gelek cara jî min ev tişt jî jê re gotiye, min gotiye birayê Aras qurbana çavê we. Gel ku bo re derkevin, ne ku hevalê wan e bo re derkevin, gelek derkevin ji ber ku heq dike dilê wan de ye. Wexta ku ne ji ber wê heq de baş î. Roja ku bihara kurdî hat avakirin û min ji wan jî bi xwe jî re got. Min got birayê wexta ku hûn hatîn avakirin û hûn rabûn ser linga û we got bihara kurdî ne we destê xwe li sênga xwe bidaya. Got nib camêrî rabûne bê got xebera bidin bê got sixêfa bikin bê got hûn heq dikê dilê xwe de bikin hin kişwa me ti rebeyê destê we bigirta. Ti kes pişta şaşîtiyê nagirê. Lê wexta ez bînim wek qehreman Êzîdî heq dike dilê hinka de û ji bo ne heqda xwe jehra xwe hatina berşînin li ser hesabê we û li ser hesabê me birayê min ez vê tiştî qebûl nakim rihê min. Heta sibe li ser heqiyê jî bin ez pişta wan nakim. Pêl min bibe eks bire. Û eyn jî wilo bûye birayê min. Wilo jî bûye di nava me û miletê me de. Bûye eks û qayîş. Tu ji min naxwe ez jî ji te naxwe. Tu biya min nake ez jî biya te nakim. Tu ez ji min nake ez jî ez ji te nakim. Xelas birayê min. Welew tişkî me bi hevdu re nine jî ha. Yanî tinok û nîskê me di nav hevdu de nine birayê min. Got em bê wela em şirîkê hevî emr in. Yan em şirîkê hevî erdana yan me ticareteke bi hev re kiriye qurbana çavê we nakeze ba min. Vê cihekê haloyê werê werê bê haw hav jina poçiya û haw hav jina PKK wê kê dinê rabê haw hav jina Berzaniya wê dinê rabê ha ha haw hav jina ene kesawiya wê ê dinê rabê ê baş e birayê min. Heta siba heger te jina poçiya gote ya Berzaniya gote ya dinyayê û alemê gote çi fêm kir? Tu bêtir xelkê ji xwe hez dikê. Ti kesî wek min rexne li Berzanî nekir. Ti kesî. Û ti kesî wek min li dijî siyaseta Berzanî ranebû. Lê belê rojkê jî ji devê min derneket ku ez bê wela jina Berzanî ya, yan namûsa Berzanî ya, yan kerameta Berzanî ya, yan şerefa Berzanî ya. Ti kes wek min li dijî îslamê derneket û ti kesî wek min rexne li îslamê nekirin. Lê dinyayê jî ger tu li devê min hes nakî ku ez bêjim jina misilman a û şerefa misilman a û namûsa misilman a. Heger min got ez ê çi bi serê xim. Yanî heger min got jî ew însanê got ne misilman jî bê tu wî bi zorê kê misilman. Heger min got jî ew însanê ne berzanî jî bê tu bi zorê wî kê berzanî. Însanê ne apoçî jî bê tu bi zorê wî kê apoçî. Rabe nirîna xwe bêje. Heqîqet kê bêje birayê min bê ev heqîqeta min ev e kerem bike. Birayê Aras min re derkeve ez bi nîqaşê bikim bil mîsal bi mana birayê min ez û Aras me bi hev re nîqaşê bikin. Ma pîreka Aras xweha min e diya min e. Xweha wî xwişka min e. Diya wî diya min e birayê min. Tişkê min û birayê Aras li ber hev nine ku em rabin şeref û namûsa hev bidibînin firinga. Û roja dijî birayê min General Mezlûm Ebdê û cenabê Nêçîrvan Berzanî ê li hev dirûnin birayê min bi hev re qehweyê vexwin û bi hev re xwarinê bixwin û destê xwe bidin destê hev û rûyê hev dimaçkin û ez û Aras bûn dijminê hev. Me xeberê ji hev re dan û me nizam çilo kir û me çi gotiya hev ji bona çi. Ne hewce birayê min. Bêje civaka me bûye civaka xebera birayê min. Tu min nerîna min re bê ahla û sahla tu ne min nerîna min re bê diya te û jina te xwe hate halo. Ka te çi bi serê xist? Ê te diya min û jina min got ez jî diya te û jina te bêjim. Me çi bi serê xist birayê min? Ne eleqê diya te ji meselê ye û ne eleqê jina te ji meselê ye û ne eleqê xweha te ji meselê ye. Şeref û namûs diya min gotiye eger qehreman dev ji vê sosyal medyayê berda ez di berxa bigurînim. Ez ê di berxa bigurînim got qehreman dev jê berdê bi temamî. Sethê xwe tev de loşin bike, xera bike, bişewtîne û derkeve bi temamî. Di berx li xwe dane. Ê ma eleqê diya min çi ji min heye feqîrê. Ka ji min re bêje. Naxwaze ez bikevim van sosyal medya bê bes e. Tiştê te kirî bes e. Serçavê birayê Adnan Acer û tev de bi xêr hatin, birayê Omer Acer û tev de bi xêrê Xwedê hatin. Çiqan bêm dey nakin, çiqan bêm ê bi rêzgirtin biştexilin, çiqa yaw birayê min ji halo mestir nabim, eva emrê min çê ser pênçî de. Ji halo mestir nabim birayê min. Ez nehatim. Xebera şanî xelkê bidim. Ez xwe bi xebera bikim mêrxas, xwe bê exlaqiyê bikim mêrxas di pişta şaşekê de. Ez hatime şaşîtiyê got ser min re derbas bûyîn, ez li cihla bikim. Xortê nifşê got pişt min re derkevê radibê. Sê kurkê min in, Xwedê zarokê we tevde ji we re bihêlê û xwişk û birayê we ji we re bihêlin. Tiştê got ser min re derbas bûyî ez wan şîreta zarokê xwe dikim. Û ez zarokê kî jî bînim. Bi şeref ereb bê, bi şeref tirk bê, bi şeref yogoslavî bê, bi şeref kurd bê, bi şeref êzîdî bê, misilman bê. Ez li cem kujan keç û xorta rûnim nav cihêla de ez şîreta li wan dikim. Ez bê mihna xwe çêkin, ez bê herin medresa xwe, dibistana xwe hî jê hebin, xwendina xwe bikin, kêfa xwe jî di ber re bikin. Heger misteqbelê te hebe kêfa te hebe. Heger misteqbelê te nebe kêfa te nina. Carna hinek tên cem min li Elmanya dibêjinê praktîkom. Ê li Elmanya zanin bê me praktîkom çi ya heftîkê du hefteya tê here li deverkê bişixulê ji xwe re. Medrese te şînê. Xortin telefona din min keçikin telefona din min xalo ez bê ha bê bixwazin praktîkoma te li praktîkomê li cem te çêkin. Baş e tê were li cem min çi praktîkomê çêkê kezeba me ez bêjimê. Tê were feraxa bişwê, tê were zelatê çêkê, tê were bikevê ber bêhna goşt û duhn û patata, tê were çi praktîkomê çêkê, tê rajê tebeqê deynê ser destê xwe û xelkê razî bikê bi xwardin û vexwardin. Ya bê mam çilo bikin ez vera ji xwe şixulkî xwe de her cem polîsa praktîkoma xwe çêke. Her cem mihamîkî praktîkoma xwe çêke. Her cemêkî înformatîka praktîkoma xwe çêke. Her cem hedadkî praktîkoma xwe çêke. Her cem kehrebakî praktîkoma xwe çêke. Ta tu sibe te malika va kir tu kehreba xwe çêkî. Te hedadî çêkir tu ji xwe re firmekê vekî. Te li cem Aboqatkî, mihamîkî te ji xwe re çêkir ta tu bê mihamî. Tê werê bê tebax. Me heyata xwe tebaxiyê de derbas kiriye. Me çi jê fêm kir? Me tiştek jê fêm nekir bira. Ez naxwazim yek însanê me, yek xortê me di cihê pizza û cihê donera û cihê met'ama û xwarina de bişixulê. Û bi şeref ez kujan xortê dibînim jê tahet. Û ji kujan xortê jî dibînim ez bêdev ji vî şixulî berdim. Bi namus ez bêdev ji vî şixulî berdim ji xwe re şixulkî dibikim. Herin û xortnî ciwan in, du sal e sê sal e xwe bitebînin, mihnek xwe çêkin û bibin xwedî mihne û piştre memelakê ji xwe re vekin, firmakê ji xwe re vekin. Ber alem in cem we bişixulin, ne hûn li cem xelkê bişixulin. Tê re jê qethê kola û qethê çaya û qethê fantayê deydê ber xelkê. Bavê te mirî bê divê tu bi wan re bikenî. Va ez xwedî met'ama me, met'ama min met'amek, met'amê herî baş di vê mentîqeyê de ya min e. Met'ama herî biha jî di vê mentîqeyê de yek ji wan ê herî biha, xwarinê biha ê min in birayê min. Û met'ama min bahor bike, însanê feqîr û meqîr nikan bên met'ama min jî. Însanek were bêje bê roj baş, 5 euro ye deynê. Bes bê roj baş were nava met'amê tişkî biçûk bixwe û tişkî vexwe 5 euro birayê min. Û ez rojê 5 saeta vekim û ez heftiyê 5 roja vekim di roja digirim. Ez ê wehîd im di roja digirim ti kes di roja nagire ji vê derê. Lê belê dîsa tu bi şev û ro pê ve meşgûl î. Kaxezê wê na, berîbatê wê na, birayê min Malê hît û fî tişte tê xwestin. Karê hît û fî tişte tê xwestin. Raba qawfê bika, raba zelatê bîna, raba goş bikira, raba dizam vexwarinê piştêr bika. A wela filan keso nehat serê wî têşiyê, wela bêvan keso nehat ji ber ku pîrka wî emrê Xwedê kiriya. Ê şevtira di eşîkî me nehat, eşîkî me nehat bahor bike di saetan bi zêdetir şixulî. Ew eşçê got bes feraxa şoyê. Terê met'amê de heyata xwe çi met'ama de derbas dike? Wela met'ama pera derêxe. Pera dernaxe derewa bira. Te te xwarinê dikirê te vexwarinê kirê te derî bata dê. Te firot tê derî bata wê firotinê bidê. Tiştê ji ber ma tê derî bata wî tiştê mayî jî tê bidê. Kwertala sal çar kwertal dibêjinê. Her sê meha kwertal ka. Tê derî batê wê kwertalê jî her sê meha bikin ser ev fêda. Wala birayê min fêda 1000 euro zêdetir ji te re maye dibe tu 300 euroyê li me vegerîne. Tê wê jî bidê birayê min. Dawiya salê hat Jahresbilanz. Jahresbilanz ji te re hat. 40,000 euro ji te re maye. Ew napirse nabe te çiqa xerc kiriye. Te çiqa ji xwe re mesrûf xerc kiriye. Te benzîna xwe çiqa daye, te xwarina xwe çiqa daye, te çi cil ji wa re ne derd û ne xem in. Ev ê birayê min 1500 euro heyvê besî tê xerciya te. Ma kî gotiye te da hezara xerc bike. Kela. Taliya salê wê jî şebistînin tiştê mayî. Mesûd Derwêş ser çavê min kezin. Û ser vî halî jî de tê derîbata giverbê jî bidê derîbata dikanê. Ew jî heye. Tê salê wê jî bidê. Tê bi şeş ciha derîbata dê. Tê werê bikevê ber goşt û patata çê qurbana çavê te. Tê werê rajê tabaqa û qedeha deynê ser destê xwe û pîtişin û dangişin xêr hatin wan li ber xwe vekê û bi wan re bikenê tu nexweş bê, tu bêşê, tu neyêşê. Termê kalkê te li erdê bê birayê min divê tu bi wan re bikenê. Tu bi wan re nekenê ê rabin. Tişkî ser te binivîsin wela em çûne filan metamê qedrê me negirt. Ev e karê metama. Xwelî serê wî xortî bê got metama de bişewlê. Xwelî serê wê keçê bê got metama de bişewlê. Xwelî serê wî xortî bê got doner û moner û pitsa de şixulê û pitsa digerînê. Şixul ji van şixula pîstir din e birayê min di Ewropa de. Yan tê pera çêkê jî heger metama te gelkî şixulî tê pera çêkê ez nabê tu çê nakî. Tê hinî bi reşî bifiroşê û hinî bi spî bifiroşê te piştî pênc sal e dewletê were ji te re pirixûnkê çêkê bê birayê min te bi reşî gelek firotiya te nedaye xwekirin 100,000 euro dibe min sal te. 100,000 euro dibe tu bidê dewletê tu nedê dewletê metama te bigirin ê te jî bikin hepsê. Lê belê divê tu xwe ji dinyayê jî qut bikî. Ne dawet hene, ne serdançî hene, ne meeşî hene birayê bin. Tiştek ne ji ber ku şixulê te yê herî mezin dawiya heftî ye. Taliya heftiyê de şixul e û dawet jî sebt û lehda ne. Îna ne birayê min. Ê în û sebt û lehda şixulê te yê herî zêde ye. Tu în û sebt û lehda me nekê, şixulê xwe ji bîr bike. Ev e karê metama. Me heyata xwe li ser metama kir. Me ber malê dinyayê tev de bê min çi jê fêde kir? Nû piştî ku ez ketime vê metamê min soz kir ji rihê xwe re. Min soz dikir ji rihê xwe de ku ez xwe netebînim wek berê. Ev şeş salê min di vê derê de bi rastî kêlîka ku şixul sekinî mitbax tê paqijkirin. Kêlîka ku mitbax hat paqijkirin deh insan jî bidin devê dêrî xwarin ne birayê min. Qesûrê efo bike metama me girtiye. Mitbax hatiye girtin. Tişkî sivik tu bixwazê min ji te re çêke tu nexwazê dikarê here li McDonald'sê ji xwe re xwarinê. Ê beriya me man heta saet 11 12 şevê li hêviya zebûn kî. Ber zebûnê me aciz nebin. Ê az bû az nebû bi cehenima wî kim. Ê ji min re saet dehê şevê nû derkeve ji malê welat hatime tişkî xwe yê biçûk bixwim. Yanî ev jî însanê ku min li ber destê wan elimîne meliman dibûn em fêrî vî tiştî kiribûn birayê min. Na ber mişteriyê we venegerin, ber birçî venegerin. Ema mişterî birçî vegera venegera bi cehenima wî kim ji min re derd û xema ne di wextê xwe de hatiye birayê min. Elman wilo fikirê. Heta metamê Elman ne wek metamê me ne birayê min. Me metam me xerîb e metame li vê dê heta metame bi sêwîtî me rakiriye. Me raştiye şixulê metama. Du cihê donera ne yek jê xwazê didiya ê dinê. Ev donera xwe bi çar euro firoşê ê di bi du euro firoşê ta wî yê di bidê erdê. Welew tu fêde jî jê re namînî ha. Te'ba wî fêda wî li hev diderkevê. Wan wilo fêm kiriya. Lê min di vê derê de min got na birayê min. Saet pênca vekim ez saet pênc kêm deh deqa pênc kêm re bik xwe berdim metamê metama xwe vekim deriyê deriyê vekim muzîka xwe pêxim mekîna xwe qehwê pêxim birayê min û ez ê li hêviya mişterî û zebûna bim. Heger saet heşta şixul sekinî heşt û nîva ez dibêjim tebax wan nizbê metamê mitbexê bidin hev. Saet niha saet niha nehatin birayê min tiştek din e ji niha û pê de. Ê berê Meliman dibûn. Bi şerefa min, bi namûsa min cemikî şixulî me, me metama girtiye. Em ketine terembêlê, got werin malê em hemiçik bi hev re çin metamê em tên. Yekî ehl bû, ji xwe min li ber destî elimî. Bi namûs yekî hatiye li devê deriyê metamê sekiniye wî şebaka xwe terembêlê vekiriye. A filankeso tu çi xwazê wele ez hatibûm ji malê derketim dilê min çû pitsak piçûk. Pitsak piçûk ez hatime min got zê pitsakê lê va we girtiye got na na bisekine bisekine êdî zê hatim. Rotê pivorê got zê pitsakê jê re çêkim. Em her çarê di terembêlê de sekinîne heta çûye derî vekiriye ji mêrik re û dîsa ferna pê xistiye birayê min û girêkek hevîra biçûk derê xistiye jê re pehn kiriye û pitsa biçûk jê re çêkiriye yanî saetek tê re derbas bû. Ji bona hingî dema marka bû sê mark û nîv. Çima te halo kir? Birayê min miştiriyê me ye ma miştiriyê me yarê ku derê em ê bişîn cem xelkê nematî. Xwelî li ser. Miştiriyê te berhayê xwarina te xweş bê li te vegerê. Xwarina wî yê di xweştir bê herê rojkê herê cemê de. Vece zistêmik min daniye li vê derê birayê me, xwarina min divê heme fireş bê, nû bê. Ê wexta ku ez deh heftiya ez metamê digirim carna kevim mola pê, bawer bike deh car bi dehan miştiriyê min telefonê din telefona min ya desta. Te dît gelek ji wan telefona min desta. Qahreman katê kengê vekê me bêriya we kiriya. Me bêriya xwarina we kiriya. Em çûne debirnî di xwarinê wan nexweş bûn. Ez ji xwe wa siqim ez zanim dîsa miştiriyê min ê li min vegerin. Zebûnê min ê li min vegerin. Ji ber ku xwarina min xweş e, xwarina min paqij e, met'ema min paqij e, muameleta min bi wan re xweş e û danûstandina min bi wan re xweş e birayê min. Ez ji wan re xweş dikim. Destê xwe ser pişta wan re bimotînim rihê min kêfa wan ji min re tê. Halim ji xwe. Wala met'ema qehreman heya qehreman zengîn e. Na bira em ne zengîn im. Ez nehatime li zengîniyê bigerim. Ez li heyata xwe digerim. Ez li heyata xwe digerim. Tirimbêlik min a Audiya 80 bin min de ye birayê min heqê wê Audiyê tu nû bikirê 125 000 euro heqê wê. Ez însanê wehîd im di vê mintîqê sax de vê tirimbêlê tajonim. Her ajotinik wê tirimbêlê hêja ye malê dinyayê. Ê tu hin Kabînê metamê wan ti car eliya min şixulê nabe yaw tu ew metama kirî ji bi dila vê metamê tê xanîkî xwe bikiriya. Ê birayê min miradik min hebû min xwest tirimbêlik xweşik ji xwe re bajonim. Na wele zê min xanîkî bikirim û 20 sala heqê wî xanî bidim eva emrê min bû 70 sal û hê min ereba najon. Na ez ê niha bajonim wê miradê ji dilê xwe derêxim ta rojkê ji roja ez bê wele tirimbêlik xweşik min ajot di heyata xwe. Çi zarokê min re lazim ê birayê min ez li ber zarokê xwe sekinî ma biraderkî got hat cem min arîkarîk tişkî ji destê min derket ez ez ê arê bikim arîkarî ji destê min derneket qesûrê efo bike birayê min Xwedê li min negire tu karê bixwê tu karê bixwê ser sera û ser çava lê bi Xwedê nine taqeta min nagihê vî tiştî. Alem halo jiyanê ji xwe re dibê. Na wala bi dû fera û xaniya bikira û xaniya bikira biraderek heye. El cem xortekî Xwedê belkî ji min biçûktir e bi emir. Pênc şeş metamê wan in. Pênc şeş metamê wan in û metamekî ji ya din re dibê bur dihere. Hengî şixul in. Amed dibe here bi ser çava kezeba min. Yanî nizan pera bikin kudê min got birayê min çend got ma birayê qehreman çend xaniyê te ne min got xwedê bira û xaniyê min na min xanî nekiriye. Te xaniyek nekiriye vî qasî min got na xwedê. Min got bira û çend xaniyê te hene got xwedê birayê min heftê xanî min kiriye. Heftê xanî ma li xerab tê çi pêş heftê xanî. Xwedê birayê min ji zarokê min re ji zarwê zarwê min re pek te haziriya zarwê zarwê xwe kê got erê. Bi şeref, bi namûs ew insan nikarê deqakê bi te re rûne li ser masekê û bi te re çakê vexwê. Bi te re çakê vexwê. Tu wî li ser dançîkê, li meeşçîkê, li dawetkê ne wî û ne birayê wî ne xwehê wî tu nabînî. Tu malbatê yekî ji malbatê nabînî. Bi çi biro karê wan şixul û şixul û şixul û şixul û şixul. Ê heftê xanî tê kengî heqê her heftê xanî bidê bi Xwedê birayê min û tu behsa heftê xanî kê birayê min. Çû 23 salî diz nadim. Ê 23 salî de emrê te bê heftê heştê sal birayê min. Erê rast e. Lê hingî xaniyê min jî belaş min re dimînin ez ê ji heqê xaniya bieyşim. Kuro got emrê te bû 80 sal. Tu ne karê herê dîskokî. Tu nema karê qehbî tîkê ji xwe re bikî. Tu nema karê şûşekî deynê ber xwe tu vexwî. Tu nema karê tirimbêlkê bajonê. Motorê te nema şixulê nema rabê. Ma wexta ku motorê te nema rabû tu nikarî bikevê ser dilê keçikê ji xwe re, ser dilê jinkê ji xwe re û tu yek destê xwe bikin destê hev ji xwe re bigerin. Tu nikaribê herê kêfkê bikê, reqiskê bikê, tu nikaribê rajê qedehkê li qedehkê xê. Ez di dînê malê te ne malê te şir e. Ber perê vê qadinyayê perê te. Biraderek hatiye rûniştiya wî jî çend xanî kirîne emrê wî bi ser hefteyî de çiya. Ya qehreman min çi şaşîtî kir di heyata xwe de. Çima birayem te şaşîtî kir? Ya min da dûv qûna van xaniya û bi şev û roj ez şixulîm û min ti heyat ji xwe re nedît. Ji xwe yê bêjin. Tê rabê cilê xwe şikil xwe kê û tê rabê xwe muhezeb û mureteb bikê. Tê her li cem min kare rûnê, nizanê pera bikin ku derê met'ama wan de ti rûnê. A bê ya û bi Xwedê ez te xisim heyata te. Çima te xisê heyata min birayê min? Tu ji xwe re kêfa xwe kê, tu jî kêfa xwe bike. Ê bi Xwedê birayê min met'ama heye û şixulê min heye, ez vala nabim. Ê birayê min tu nikarê du tişta bi hev re bimeşînê. Tu bê wela min ji heyatê û min ne şixul yan min şixul û yan min ji heyatê her doka bi hev re. Na birayê min. Vê ceyê min min nêvî bi nêvî kiriye qurbana çavê. Wa heta saet pênca birayê min. Ez karim heta saet pêncê êvarê razayî bi bi di nav ciha de. Ez karim heta saet pêncê êvarê ji xwe re bigerim. Îro êvarê şixulê me zû sekinê saet heşt neha îro lehda zû şixul sekinê, zû şixul tê û zû şixul sekinê jî. Yanî saet berî neha şixul xelas bê, ti kes namînê li cem min. Ez karim ji îşe vêvarê derkevim heta çarşembê nîro ez vegerim mala xwe. Ez û hevala xwe me ji xwe re bigerin. Ez û hevala xwe me ji xwe re hin avê. Ez û hevala xwe me ji xwe re hin xwarinê. Ez û hevala xwe me ji xwe re herin ser behrkê. Em ê hin bajarkî ji xwe re, em ê hin otêlkê razin. Wê şevê bikevin ser dilê hev birayê min. Em ê rihê hev di çavê hev di re derêxin û em ê vegerin malka xwe. Jiyana me halo derbas bê birayê min. Em halo jiyana xwe dikin. Malê dinyayê min çav bernedaye û çavê min nelê ez rabim qesr û qonaxa bikirim. Met'ama xwe de me di şixulê xwe de me, şixulê min gelkî şixulê xelkê çêtir e û şixulê xelkê baştir e birayê min, goz li ber destê xelkê bişonim. Lê ez wî xortî bînim ecêmayî ew xortê ku emrî 20 salî, 25 salî, six salî Bêlikim 200 300 euroyî di bin de ye û pitsa gerînê li mala. Mît şon û dankişon. Çima birayê min? Heger illeh tu bixwazê met'amê jî okê ev qa şîretê bi fêdel te nekirin, ji xwe re tu tişkî veke ji xwe re bişixule. Çima tê ji xelkê re bişixulî? Ev qa şîretê ku min te kirî bi fêda van şîreta re nebû, lê bi kêmasî dev ji şixulê xelkê berda û tu ji xwe re cihekî veke. Heger tu ji xwe re venekê devê vî şixulî berda. Ma tê heta hetayê li ber feraxa devê feraxa bişwê. Tê heta hetayê tu bi hin kara şixulê tu şixulî kî wala ez muhelmê pitsa me. Tawusî melek beriya sê roja birader kî. Ez pê re şixulî me hevalê min î medreseyê bû li Qamişlo li Qenat Siwêsê. Biraw tu çi karî kê Xwedê ez bûme muelmê pitsayê. Weyla min got min di dînê wê muelimtiyê ga yerê wala muelmê pitsayê. Yekî şara bînê di heftîkê de dikarî bike muelimê pitsayê. Were hevîr veke bike ber hevîr. Te ew jî kir muelimtî birayê min. Ê got birayê min em çawa bikin? Yaw birayê min here şixulkî xwe yî di bike, karkî xwe yî di bike, tu ketî ber pitsayê çi? Heyvê 1200, 1500 euro. Ê li nav wecê te bidin 1500 euro têra te çi kê birayê min? Tu jiyana xwe xweş bikê têra te tişkî nakî. Tiştikî. Ez nebê nebê 300 400 euroyî ez heyvê çixara vexwim. Nebê nebê 500 euroyî 600 euroyî ez benzîna xwe derkirim. Eva 1000 euro. Bes ji van her du tiştan re. Ji xeynî xwarina min û ji xeynî vexwarina min û ji xeynî cilkê goz bikirim û ji xeynî goz herim ser masakê tawla camêrkê rûnim. Ji xeynî go ez û hevala xwe bi hev re derkevin. Ji xeynî. Tê terembêla min fezîronka wê darîba tê terembêla min birayê min. Ji xeynî vaqa tişta yanî bên teref ka vêca hesab bikin bê me heyvê çiqas ji min re lazim e heta goskar heta goskar bim jiyana xwe xweş bikim. Çavê we maç dikim silav û rêz ji bo ne we û demek xweş û geş ji we re dixwazim û ez hêvî dikim şîretê me fêdel we kiribin û gelî keç û xorta nekevin şixulê metama. Metama de neşixulin. Hege metama de şixulîn jî cem Elmana bişixulin ji xwe. Heke notêla de şixulîn cem Elmana bişixulin ne li cem xerîba. Cem xerîba neşixulin. Şixulê xerîba şixulê kûçike ye. Ez li cem xerîba jî şixulî me. Tu tebaxî birayê min tê bişixulê heta feraxa tu şûyî. Tê bişixulê sersalê min gotiya mêrik min gotiya heyra sersalê çim ez bi malbatî sersala xwe dikim. Na wela birayê min yekî bîne bik cihê xwe û nû dikarê derkevî. Çilo yekî bînim bikim cihê xwe de belkî ez mirim. Nikarim. Birayê min çêra bê şixul e û tu mecbûr e li ser şixul bê. Heta saet çenda hûn şixul in? Wela heta duwazdehê şevê. Ê tebax çi ji min re bêjê? Abê wela ez her sal ez ji metamê derkevim wexta ku fitaşa peqînim. Bombê sersalê peqînim. Ez nû ji nava metamê derkevim. Tu nû ji nava metamê derkevî got tu dînê vî şixulî ne. Nayêm birayê min. Nayêm xatirê te. Şixulê te ji min re lazim e. Yekî bîne. Her biqele bê yekî bîne li deynçê xwe. Gewat. Li cem Almana bê birayê min. Ez cem Almana jî şixulî me. Tên tê bêjê Almana heftîkê berî hingî tê bês fila rojê nayêm naşixulim. Nikarim bim. Cem Almana şixulî me sebtê ez a çim daweta xelkiya got li kulê şixulê xwedê li met'amakê şixulim yaw sebte tu çilo ji met'amê derketî. Xwedê birayê min cem Almana şixulim. Alman jiyanê fêm dikin lê miletê me jiyanê fêm nakê. Yan tê wek kera ji wan re bişixulê hinik jê jî yanî hevalî me hene cihê wan î donera hene eyşçiyê wan saet 12 saet 11 12 nîro heta 12 şevê 12 saeta. 12 saeta kar dikin yaw. 12 saeta tu çi karî dikî? Tu li hêviya donerî vir û vir û vir û vir. Dûna min çaçikî û hûnê çaçikî veke zoz e. Kijan zozê ji te deydim serê bi zalata bê zalata. Û kerem ke spas pênc oroyê xwe bide şeş oroyê xwe bide û here. Ma şixul e û tu êvarê bêhna wî doxnî û bêhna wî zuhomî û bêhna wê gemarê hemiçkî ji te tê. Ê min heta eyşçiyê min ez vê bêhojdaniyê li wan nakim birayê min. Tu eyşçî birayê min qurbana çavê te halê min xweş bê halê te xweş bê. Halê min nexweş bê halê te jî nexweş bê. Halê te bi halê min ve girêdaye. Alem çiqasî dê te ber ê min zêde yê xelkê bê. Berna ez tenê xêrê jê bînim tu jî xêrê jê bîne ma ne tu eyşçî ser pişta te jî em tama şixulê. Na birayê min tu li cem hinka bişixulê xwazin xwîna te vexwin. Wek mesela birader kî got çûme cem yekî şixulî me. Got min got te hêvê çiqasî bidê min got ze hêvê 500 oroyî bidim te. 500 oroyî got a. Got ez ê çiqasî bişixulim. Wela birayê min heftiyê şeş roja tê bişixulê roj kêş te re etla te. Yanî heftiyê şeş roja heyvê kamil ez ê bişixulim bes heftiyê rojkê etla min e û 500 oroyî got erê û çima wilo şixulê min erzan. Xwedê birayê min dewlet tê te û ez ê te bi reşî bişixulînim di berîkê te ne dewlet berîkê dagire û ez jî berîka di ji te re dagirim. Baş bê me çi fikir. Dewlet berîkekê dagire û ez jî berîka di ji te re dagirim. Nabê wela bi insan zarokê wî hene, pîreka wî heye, mala wî heye, ahlê wî li welêt in, mesrûfa wî heye, vî tiştî nafikirê. Ez çûme cem yekî carkê Birayê qehreman min got çiya singî zewicî bûm, bi jin û zarok bûm, ez û jinik bi hev re bûn. Were ode li banî heye, were li banî raze ji xwe re. Ez ê heqê telefona te bidim, ez ê heqê benzîna te bidim û heqê fezîronka terembêlê temîna terembêla te jî bidim. Ê wela min serê xwe de hesab kir min got bi Xwedê ev ê hîvê sê 4000 euro bidê min. Meaşê min jî ser de bidê min gelkî baş e. Min got li banî razim, got erê li banî raza. Cih li banî heye, got erê otel banî heye û text heye û televîzyon heye û tu karê li banî razê li cem min. Û birayê min tê meaşê min çiqasî bidê min got ez ê 300 euro jî meaşê te bidim. Û metama wî agir çi ye agir? Wek agir şixulî. 20 insan cem şixulî. Ya min got birayê min got çiya min got tu bêjê min wer li banî raza zarokê min û pîreka min û mala me heye. Ez ê dev ji zarokê xwe mala xwe berdim. Erê çi pê re tiştek pê ne min got ma dikarî dev ji jina xwe zarokê xwe berdê na. Ê baş e tu çilo li ser xwe nabînî û tu li ser min bînî. Tu hatî henekê xwe bi qûna xwe bike yan tu henekê xwe bi insankî bêeqil bikî û heyvê 300 euroyê tê bidê. Ma ew 300 euro ji çi re ye? Maaşê te birayê maaşî tu li vê dê rasê, tu li vê dê xwê, tu li vê dê vexwê, ez ê heqê telefona te bidim, heqê telefona me heyvê 20 euro ne, 50 euro ye birayê min. Ev 50 euro. Fezîronka min a tirimbêlê jî 100 euro, ev 150 euro birayê min. Qurbana çavê te. Xwarin û vexwarina te ji min re ne lazim e. Ez rojê carkê gelek gelek di cara xwarinê dixwim ne zêdetir. Û 300 euroyê ka yanî ji kere henekê xwe bi xelkê dikin. Kurd bû, kurdê me bû birayê min. Xwelî li serê wan û perê wan bê. Tu çi ji wan re bêjî? Demek xweş û geş ji wan re dixwazim.